Navê min Semra, ez bijişkim, ez hemberî şerim, ji ber vê yekê dora sala kunîvberê ez îştehatim avêtin. Ez û hevalê xwe me ev cî vekir. Netewan hebû ki bi birçîbûna me terbiye bikin, lebelê jiyana me li vir berdewam dike. Berî her tiştî, ez aştî wek heviyê diparêzim, ji ber vê yekê em li vir in, em dikarin.